Xwe bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Qur'an her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin nexapin bi wan hîlê wan. Qur'an û Kabe ji me re ne çankaya û pût meclîsî. Qur'an û Kabe ji me re ne çankaya û pût meclîs. Qur'an dibê hukmê Xweda ji xeyrî wî delalet e. Hinek kafir jî dibêjin hukm temam ê millet e. Lewra ev kafir naxwazin dewlet bibe şerîet e. Resûlullah sallallahu aleyhi we sellem di weda hecî de wextê ku 120 hezar mumîn, musliman, însanê bawerkar û oldarê Îslamê, sehabê Muhammed aleyhisselatu wesselam di heca weda de li dorayê civitîn, ciwidîn, bûne bûne govek, komeke pir zêde, Resûlullah sallallahu aleyhi we sellem xîtabek li wan kir û ji vê xîtabê re dibêjin weda xutbesî. Resûlullah sallallahu aleyhi we sellem di vir de munebîhateke pir muhîm dide mumîna û muslimana dibe ey însanno, ey ew însanê ku bawer bi Xwedayê Teala anîne, ew însan vê qenc bizanbin ku Rebbê we yek e, ê ku we xuliqandiye Xwedayê we yek e û bav û kalê we jî yek e û ereb ê ku ne ereb bin ji wana kê, ê ku ne ereb bin ji ereba jî mezintî û bilintiyeke wan tune. Ê însanê spî mezintiyeke wan ser reşa tune, ê reşî mezintiyeke wan ser spiya tune. Li ba Xwedayê Teala mezintî û bilindayî bi teqwayê ye, bi îxlasê ye, bi xewfa Xwedayê Teala ye. Yanî Îbnî Hîb Ehmed bîn Henbel di Musneda xwe de 411 de wiha gotiye, Yanî Resûlullah sallallahu aleyhi we selem esabiyet û irqçîtî û milyeçîtî ser rûyê alemê re kiriye. Zaten însanekî guneyarê zimanê mileta bike welewkî kurda, welewkî tirka û ereba û çerkeza, welewkî ermenî û welewkî welewkî cihû, welewkî jî yanî belûcî, welewkî zirav û zimanê kurmancî weke zazakî, kurmançe weye, kurmancî weya şêx bizin, soranî, lorî, hewremanî veya belûcî yanî neyartî û dijmintiya wan bike û bixwaze ku wana biqelîne, hunda bike, ser wê elemê rake, ev êne erqçitiya esabiyetê Îslam vê kufr dibîne. Ey temaşewanê hêja, ji bo li ayetî kerîma ke di Qur'ana mubîn de heye, ayeta Rûm 22 a de Xwedayê Teala dibê temamê ziman û zirav û însanê ku lîsan daye wana kê pê xeber didin, şor dikin, diştexilin. Ew qa ziman û lehçe û zirav temam ayet in ji ayetê Xwedayê Teala ê ku we ayeta hunda bike û wan asîmle bike ser wê elemê rake û wana îxanetê li Xwedayê Teala dikin, îxanetê li dînê Xweda dikin, weke ku dijmintiya Qur'ana pîroz, Qur'ana mubarek dikin, eynî wilo wextê ku asîmle ser miletekî, qewmekî û zimanekî bikin, Eynî keza fahşîst in, erqçî ne û dibine dijminê Xwedayê Teala û heta Nebî eleyhî selat we selam si hedîsê xwe yê sehîh de dibêje, Însanê ku îk dawa esabiyetê û erqçîtiyê û milyeçîtiyê kiriye şeytan e, Xwedayê Teala bi sebebî wî helak kiriye, heta gotiye Rebbil Alemîn gotiye ez ji agir im, Adem ji axê ye, agir ji axê bilindtir e, agir ji axê mezintir e û diha şeref û heysiyeta agir ji axê mezintir e. Bi wî sebebê îsyan û masiyeta xwe derxistiye meydanê. Ji bo wilo Resûlullah sallallahu aleyhi we selam em ê di nava vê mevdûê de jî em ê bibînin ku Pêxember aleyhî selat we selam însanê ku irqçîtiyê û milyeçîtiyê bike û zimanê ku di nav wan de hebin wan asîmli bike, asîmle bike û nehêle ku xeber bidin, nehêle ku zarokîyanekê wî zimanî bielmin û ji bona wan hunda bike, mucadelê bike, ew însan di agir de ye û li ba Xwedayê Teala ne ser Îslamê û û sunneta Muhammed aleyhî selat we selam û Qur'ana mubîn davêje pişt xwe dibe dijminê Xwedê, ewqa yanî meselake muhîm e, însanekî ehlê îman û Îslam nikare erqçitiyê bike. Wextê ku însanekî musliman erqçitiyê bike ewîna dijminê Xwedayê Teala ye. Ji bo wilo ez kurmanc im. Yanî ez kurd im. Ez kurd im bi lehça kurdî diştexlim. Yanî lehça min kurmancî ye û zeravê min torîtî ye. Îro Xwedayê Teala ev qeder olarak daye min û ez ji vê qedera xwe razî me. Ez ez elhemdulillah dibêjim ya Rabbî çawa te min kurmanc û kurd olarak şandiye dunyayê tu min afirandiye te te min ji diya min jîn daye û min welidandiye ez wilo qebûl dikim û ez îman tînim. Wextê ku kurmancek welew kî turkek welew kî milletekî dî ku zimanê ku Xwedayê Teala bi dayê kiriye nesîb kiriye qeder jê re. Got beyan neke û jê eyb bike ew însan îman bi Xwedê û Resûlî naniye. Çunkî di vê ayetê de jî vê gamê bixwînin, Xwedayê Teala dibê temamê rengê însana û zimanê însana ayet in ji ayetên Rebbil Alemîn, ayet in mîn ayetu Rebbil Alemîn, yanî însanek wextê ku wan dijmintiya zimanê xwe, bav û gelê xwe bike, ew îna dijmintiya Xwedayê Teala jî dike. Birênin temaşevanê hêja Xwedayê Teala Rum sûresî 22 di dua de wiha dibêje, Ve mîn ayatihî xelqus semawatî wel ardî wextilaful Elsinatikum we elwanikum min inne fî zalike le ayati lil alemîn dibêje, Erd û asîman û çiqa tiştên nav de hene ê ku xuliqandiye û afirandiye Xwedayê Teala ye. Ê ku ew afirandiye û xuliqandiye Xwedayê Teala ye, çiqa ziman û rengê însana hene jî ew jî ayet in ji mîn ayetê Xwedayê Teala. Yanî Xwedayê Teala îro kurmancî ayeteke Xwedayê Teala ye. Weke Qur'ana pîroz, weke Qur'ana mubîn çawa li ba Rebbê min ayet e em bê şik û bê şuphe qebûl dikin, îro zimanê însan jî ayet e, ayeteke Xwedayê Teala ye. Însanê ku wê ayeta Xwedê hunda bike û asîmle bike û ser wê elemê rake, ew weke ku Qur'anê tehrîf dike, dijmintiya Qur'anê dike li ba Xwedayê Teala sûncekî mezin e. Ji bo wilo ey temaşewanê hêja, Ey birayê min ê ezîzî kurd, gereke însan zimanê xwe xwedî lê derê. Gereke wî zimanî bike ku zarokî wî nakê, za neviyî wî nakê û piştî neviyî wî nakê, neviyê neviyê wî nakê ji wî zimanî ji bîr nekin û bielimin û xeber bidin biştexilin. Wextê ku însanek eyb bike û kurmanc be û zarokê xwe bi tirkî mezin bike, ew însan demekî Xwedayê Teala ew qedera ku daye jê ne razî ye û wê qederê piçûk dibîne û xwe heqîr dibîne û zarokê xwe xwe zimanê xwe û bav û kalê xwe nezan dibîne, diçe bi zimanê hinek qewmê dî û miletê dî digire û zimanê xwe terk dike û xwe asîmle dike. Ema Resûlullah aleyhîsselatu wesselam di hedîsî şerîf de çi dibêje, Ê ku eslê xwe înkar bike, ewîna ne ji me ye, ê ku eslê xwe înkar bike, şeytanekî bêziman e dibêje. Gerek însan xwedî li zimanê xwe derê ema xwedî li dînê xwe jî derê. Gerek îslam û ziman û însan rê û rêberiyayî reng û lewnayî nake jê re şeref be, heta zimanê me rûmeta me ye. Zimanê me ji me re şeref e. Zimanê kurmancî û kurdî ji min re şeref e, zimanê tirkî û lehçî û ziravê nake jî ji birakî min î tirk re şeref e. Xwe bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Quran her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek misliman şiyar bin nexapin bi wan hîlê wan. Quran û Kabe ji me re ne Çankaya û Qût Meclîsî. Quran û.